Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان چنل رادیو دنگ گلدن باشگو در این هجا ایروز 3 اسفند 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 12 لعامت 14 امنو چنل و روژه پیشکش بکن لپیشی چند سر نوچین ما دولت ترک استاسیون آوا و خوارنه دده کوبانه و ایریشان هلوشاند روزشتر بونا مشا استراسبورگه بانکاتن کرن دورلا تیوی دیمن نوین چالاکی وشاند حسیده لدیجی چهته آنگلک چالاکی لدارخست جبو وریشه مرادی و پاکشان عزیزی جنته و نیکویره نامه هاتن شاندن لبرلینه به 10,000 کس لدیجی راستگیریا تند مشیا دوباره دن باشکودارین هیجم دست به برفریان و چین خودی کن دولت ترک استاسیون آوا و خوارنه دیده کوبانه و ایران کرد دو شف والا فرنشرین ارتشا ترکا داگیر کرد لگونده شیوخ جورین استاسیون آوا و خوارنه دیده باجار کوبانه و گونده وارن و بمب باران کرد در انجام ده استاسیون به تمامی ویران بو ولاتی نمادکاره آوی بخواه geldi Dicivinen geldi banga beşler buna meşa Strasbourg'e hat kirin li bajarê Stuttgart û Nürnbergê Almanyayê civînen gel hatine darxistin. Di civîna Stuttgartê siyasetmedar Dilek Öcalan, Hasan Çevrik û endamê keneke Selim Sadak amade bûn. Di civînê de tekilleri rojeveyê nirxandin hatin kirin û banga beşler bûne meşa mezin apazê sivatê hate kirin. Civîn berskina duruşmaya bijî serokapû bidavî bû. Di civîna Nürnbergên de jî siyasetmedar Faysal Saryıldız axivî. Saryıldız di ser pêşketina şoreşê Bakur û Rojatê Sûriyeyê nirxandin kir. Di dawiya civînê de pirsên beşdaran hate bersivandin. Em ji bo azadiya rêbera po pengavê mezin bikin berdevke pengava azadî ji rêbera porê çareserî ji pirsgirêkira Kurd re Zübeyde Zümrüt Hatip Dicle û Sinan Onal ji ajansa Anefer axivîn. Di destpêkê de Hatip Dicle axivê got daxwaza azadiya ji rêbera porê bûye daxwazeke navneteweyî. Di 16 Sibatê de li Parlemena Avrupayê tora navnetewiya azadî ji Öcalan rawa bû. Piştre înisiyatîfa xeletgirên Nobelê tevlîvê pêvajoyê bû. Armanca tora navnetewiya azadiya fîzîkiya rêbera poye. Azadiya rêbera porê ve civaka Kurd tevaya civakên li Tirkiye azad bibin. Demokrasiya li Tirkiye û herêmê jî mîsoger bibe. Zübeyde Zümrüt jî wiha got kampanyayê li welêt û derveyî welêt bandoreke mezin kir. Êdî Tirkiye mecbûr e serrastkirina mafê hêviyê bike rojev. Sinan Önal jî daxaftina xwe de balkişan servan xalan. Gelên Kurdistanê bijin ciwan û kalên xwe ve li welêt û li derveyî welêt li gel dostên xwe timî li qadan bûn. Em ê van çalakyan mezin bikin. Arman jî ew e ku li dadgehê navneteweyî li hemberî polîtikayên têcîtê û sûcên şerên Tirkiye hewldanên hukukiyên nû bêne dest pê kirin. Sala 2025 girîng e ji bo ku kampanya bi ser bike ve divê em têkoşînê mezin bikin. Gerilla TV dimene nûyên çalakiyê weşand. Yekînî şehîd axên Muş bi amûrên hewayê çalakiyên xwe yene ji dagirkeran didomîne. Dagirkerên li herêma şehîd tê li Rojavayê Zapê di hedefa yekîniyê de bûn. Di navbera 15 û 26 Çileyê de pênc çalakiyên cuda hatine darxistin. Di van çalakiyên de sê konteyner, sistemeke radarê û du konteyner hatin îmha kirin. Gerilla TV dîmenên van çalakiyan weşand. Dîmenê çalakiya pêşî ji qada berxwedanayê girê bihare. Di vê çalakiyê de sistemeke radarê tê îmha kirin. Dîmenê çalakiya duyemîn jî heman qadê ne. Di vê çalakiyê de jî du konteyn îmha kirin. Dîmenê siyemîn jî girê biharin. Konteynerek artêşa Tirkiye dagirker tê îmha kirin. Dagirkerên li qada berxwedanayê girê Amediyê jî di hedefa yekîniyê şehîd axên Muş de bûn. Li vê qadê jî du çalakî pêk tên. Di encamê de du konteyner tên îmha kirin.
قصد راگان دو چتاتن کشتن 6 بریندار بونه ده درونه جهاتن خستن نوند راگان دنای قصده به دخویانه که بیلانچه دو آشر و فرمانداریا گشتیا یکینین پاراستنا جنیه پنجه قصده دو چته هاتن کشتن 6 بریندار بون دو درون هاتن خستن نوند راگاندن یا قصده به داخیانیه که بیلانچویا دو آشر و چالاکین لدردور بنده و تشین و پراخره خوزاقه اشکره کرد. داخیانی اوهایه دوه لعنیا پراخره خوزاقه شروانان به چالاکین به باندور برسف دانه ایرشین دولت ترک و کمبون چتهیان کرن هدفین خواه. هجمار روندهی انوان نهاد سانین. جالی دن بالافرین دولت ترک هنگندین دردور پراخره خوزاق و باشور کمانه بومباران کرن. هر اوها بالافرگه ها سری نکرن هدف ده انجام بمباران ده زرارین مادی چینه بون ده همان دمه ده گندین تینه جادا برهسو دکان ملها گرین سیوه و خره خوزاقه به اوبوسان موشک و تانکان هاتن توپاران کرن بالافرین شر و ین به مروف بین آف بر در دور بنده و تشرینه بمباران کرن و به توپان ایریش گندین در دور بنده و ین باشور روجلات من بچه کرن شروان مجی به چالاکین به باندور لکومبون چتایان این لگند باکور بنداویدان ده انجام چالاکیان ده کشتی و بریندار چتایان چه بون یکینه شهید هارون لعربه که لشکری و نقطه که چتایان خستن به قاسیحاتی تثبیت کرن دو چته هاتن کشتن و 6 چته جی بریندار بون بالافرین شهر این دولت ترکا داگرکر گند شیخ او بیت بوم باران کرد شروان مجی دو ترونین خکوشی یا چتایان خستن خواره هر اوها دولت ترکا داگرکر به بالافرین شهر گندین شیخونا جورن ای روژاوای کوبانه و شرکت آوه بمباران کرن ده انجام ده زرارین مادی لشرکت بون ده درجایی دوه ده تفگر بالافرین شهر و ین بمروف لسر هرمه نسکنی فرمانداری گشتیا یکینین پاراستنا جنیه پژه تکیلدار جنو و آواکرنا سوریانو داخویانی دا فرمانداریا گشتیا یکینین پاراستنا جنیه پژه تکیلداری جنو و آواکرنا سوریانو داخویانی دا ده داخویانی ده اوها تگوتن لسوریه رژیم باس آکو برسف نداتو داخوازن جواکی هلوشیا و پیواجوی آلوس آکو زحمتین و گلکن دومه دوی پیواجوی دیروکی یکو به تایبتی روجلات ناوین تیره درباست به گرجبو آواکرنا ولات حساسیت مذاکره این دمدرج نی نشاندان ده اف مذاکره هم باوری و هم جی روابون خواه وندا بکه دوی چارچوبه ده لشامه ده 29 چله ده لپشتی درین و شرطی چارنوس حرکت که تواهی به تن جهیلا کومین چکتر و حتی دیار کرن حاتم ابو شقرا برپرس کوماچتین احرار الشرقیه و کجرا سروکا پارتی سوریه پیشروج هفرین خلف نتنه بشتاری و کنفرانسا بگمان بو ده همان دمیده حتی ارکتار کرن اف نشان داده که دسلات شامی تکوشینا جنین کرد که همو جهان ده پیشرینه این کار دکه تشتا جویجی خرابتر اشارت بویه که کرد که ده شخص جنین کرد ده سوریه نو یا که هولته داین به آوا کرن جیه جنان رنینه جبوه هر آوای بریارین کنگره و کنفرانسین که جن و گل بشتاری نبن نه روانه و وکه یه پجه ام کنفرانس و بریارین وها روانا بینن ناپجرینن ذهنیت جهادی سونونرین و هول ددن بریا چتین کevin که جلو برگن وان گوهرتنه دولت که آوا بکن او روش نه پیکانه که جالی مفواره پجراندن دوی دمل دستف قتیل بین دارزاندن و جزای که حق کرنه لوان واره برید دوی سروک AKP فاشیست اردوغان جی گوان مزین کر بکار آنی و داخص خادان لدادگاه جزای گران بیدارزاندن اف ارکا اخلاقی هر کسی و هر سازی و دزگه انکو خودی لمروایی و دموکراسی درد کون و هری زیدجی ارکا همو جنین جهانیه لسر و ارنگاری دماکو جن هاتی قتل کرن هلوشاندن جواکی جی دست بکر جبو و سوریه نو نبکو جرین جنان و به دست جنین آزادی خواز و جنو و وراوا کرن جنین سوریه ام سوریه که پرالیک و ماف و آزادی ده پاریزه دخواسم ده دست بکه ده
Sana Yusuf Akhivi got ve mafê jinan di destûra bingêniya Sûriyê cih bikirin. Ji bo parastina mafê jinan divê ji hemû gelan civakên xwedî baweriyên cuda di saziyên rêveberiyan de cih bikirin. Sana got ku eger demokrasî dixwazin bê mafê jinan demokrasî û adalê çênabe em weke jinên Sûriyê Sûriyeke piralî dixwazin ku maf û azadiyên hemû mezheb, netebe û oğlan biparêze. Neriman Şaban got eger yekî tu hevgirtina Sûriyetê xwestin divê jin davakirina peşerojên welat de cihê xwe bikire. Em jin daxwaza mafên xwe dikin. Neriman Şaban bank li jinên Sûriyê kir ku berî her tiştî yekîtiya xwe li her qada jiyanê ava bikin û têkoşînê bikin. Divê em destûrê nedin ku jinan ji siyaset û rêveberiya welatê dûr bikin. Mamosteya zimanê Erebî Hanife Ecacî got divê weke her kesî jin jî biaxivin û daxwazên xwe bînin ziman. Navê şêniyên vî welatî jinin divê ji her beşên civakê û gelan jin xwedîn û nertiya xwe bin. Rojnava İman Kayal jî got divê jin destê mafê xwe bernedin. Dev jin û mafên xwe ku hatiye xevskirin paş debistînin. Ji bo vê jî divê jinên Sûriyê birêxistinê têkoşînê bike. Çalekvan û mamosteya zanîngeha Helepê Natasha Esferî jî got pêdiviya jinan bi têkoşînekî xurt heye divê nûnertiya sazî ya jinan û aktivîtekirina kotaya jinan werê mîsogerkirin. Ji bo vê jî pêwîst e jin xwe birêxistin bikin û têkoşînê bikin. Yek ji fermandarê YPJ Zinarên Kobanê Armanca şer û êrişên li dijî herêmê rû didin û rewşa jinan a piştî serdestiya HTŞ ya li Sûriyê ji jin hayêre nirxandin. Zinarên Kobanê Balkçanser şerê ku li hemberî hêzên YPJ û Xesedê têkirin ku ev nirxandin kir û îşaret bi berxwedaniya li bendava tişinê jî kirin. ev şerê ku qewmî pir hêzan bi wî awayî fikirî bi taybetî hêzên hataşê çawa ku ji Helebê Heya Şamê bi çend roja da destê xwe hejandin û alan dagir kirin bi vî awayî bi vê biryarê bi ser hêzên azadî de hatin enha gelek êrişên pir dijwar ser me de hatin û hale di bendavê de pir zêde pevçûnên pir xurt hene û va pevçûna re jî dîtin ku êdî bi şervanên azadiyê nikarin êdî em her kes vê rastiyê dibînin û ev rastiyekî li ber çavanekî her ro gelê me li ser bendavê naverasta bendavê tê bombebaran kirin tê lêdan tê qetil kirin û rûxnê wê jî gelê me tu carî gav paş da navêtiye û bi hemî hewildana xwe bi hemî hêza xwe ji min ku bikaribe bendavê biparêze li wê derê piştgiriya hêzê xwe dikiye wek hêzên YPJ çi ji destê me bê em xwedî wê hêzîne ku em bikaribin parastina vê gelî bikin û bikaribin bi rastî jî pêşeroşa gelê xwe mîsoger bikin û va sîstema heye jî ji sîstema Daişê em nikarin xwe bigirine dest. Çunkî ev sîstema ku heye versiyonê Daişê ye. Yani bi vê sîstema heye îro hikûmeta AKP dixwaze Daişê li ser wê erdê zînî bike. Yani ji bo wekî jî îro refleksên jina pir zêde li pêşin. Artêşekî bi vê awayî hîn ku ortaliqa xwe ya nake û hîn ku xwe baş bi sîstem nekiriye hîn xwe birêxistin nekiriye. Dîsa carekê de daxwaza sîlahdayînê bike carekê de behsa sîlahdayînê bike tabii ki ne normal e yani. Em dikarin îro bêjin li bakur rojhilatê Sûriye şerê gelê şîyoreşkerî îro tê meşandin yani. Bi pêşengtiya jinan îro gelê me çawa diherêkin koda. Çawa bi pêşengtiya jinan gelê me bere xwe dê bendavê. û bi rastî gelek kesê ku di bendavê de îro pêşenkî dikin yek jê jinin. Îro li bendava tişrînê ew rih her roj xwe zindî dike û em ji Sûriya nû ra bi pêşengtiya jina azad û bi felsefa jin jiyan azadî çawa ku me dest pê kir û me vî awayî me gerdonî kir û îro em bi wê rihî derdora xwe cîhanê top dikin. Platforma Gelanya Avrupa'yı ve Libyana bicive ve peşenkli Akademiya Modernite Demokratik Ademe û desteka Platforma Gelana Avrupa'yı ji zêdetirî sî welatên Avrupa sed û şêst rêxistin û hevsed delegeyan di navbera 14-16 Sibatê de wê li Avusturya paytexta Viyana civînek were pêkanîn. Hat diyarkirin ku civîn wê sê rojan dewam bike û encama civînê jî wê bi encamnamekê ji raya giştî re were eşkere kirin. Civîn haku wê di 14 Sibatê de dest pê bike piştî
daxtına vekirine ve panela bina ve em inisiyatife paşte bigirin veri pekani. De panela de profesörü Ameriki William Yek Robinson o Ceserukatiya Vakfa Frans Fanon Miriam Fanon, filozofu İtalya Ameriki Silvia Federesi o profesörü İrlandayı Meksikayı John Holov ve baxvin. Leguri plan sazi ve nexabaten atölye ben daxilsin divan atölyeyan de nikaşen siyasi ideolojik oraya xistini veren kirin. Jiberdevken platforme Ali Çiçek diyar kir ku platform berfire hati amade kirin daxaftin onur xandınan de pekalina perspektifa konfederalizma gelan a demokratik a cihane ve derbikeve peş. Jiberdevken torajın siberoji duhunun ona elver jigod leguri planeme ve niviya beştaran jin ben evji ve rengini ek cuda o devlement bide platforme. Şandela Ankara'ya hevditin kirin de ve pevaju civaki bebe. Şandela Ankara'ya hevditin kir de ve pevaju civaki bebe. Platforma parastina başar u piştevaniye ya Amedi tekildarı nikaşın serçareseriya Pirsgirêka Kurd de 27 û 28 çileyê de li meclisê bi partiyên siyasî re hevdîtin kir. Endamên şandeyê çiya Korkmaz û Serdar Keskin tekildarî serdanên xwe û karûbarên pêş ji Ajansa Mezopotamya Mara axivîn. Mahsûm çiya Korkmaz got ku şandeya wan ji bilî partiya İYİ û MHP bi hemû partiyan re hevdîtin kir. CHP de hilbijartinên rêveberiyên herêmî de gaveke baş avêt. Lê di meseleya Kurd de polîtîkayek baş birêve nebir. Şandeya me bi AKP re du hevdîtin kirin. Me daxwazên civakê û tiştên divê bên kirin ji wan re gotin. Me got hûn teslîmbûnê li Kurdan ferz dikin û behsa qeyûman kir. Me got divê ev nebin. AKP'yî bi rêzdarî nêzî daxwazên me bûn û gotin, vê carê em çareseriyê cidî digirin. Me got divê bingeha qanûnî hebe. Divê mercên rêber Abdullah Öcalan werin başkirin û azad bibe. Masûm çiya got ku wê xebatên me bidomin û biçin serdana girtîgehan û bi derdorên cuda re jî hevdîtinan pêk bînin. Serdar Keskin jî got ez dikarim bêjim ku hemû partiyên muxalefetê helwesteke erênî nîşandan. Lê ew rewşa erênî heta niha ji gotinê derbas nebûye. Ji bilî İYİ Partî û MHP tevan gotin. Eger Pirsgirêka Kurd neyê çareserkirin, Tirkiye nikare îzahatê bide cîhanê. Keskin got ku ew ê piştî herêmê li seranserî Tirkiye xebatê bimeşînin. Di vê çarçoveyê de em ê birêxistinên civakî re hevdîtiran bikin û raya giştî bikin nava liv û tevgerê. Aştî û demokrasî ji bo her kesî lazim e. Hêviya me ji pêvajoyê heye. Ji bo vegwere aştiyeke mayînde em ê tişta ji destê me tê bikin. Li Berlînê bi 10,000 kes di dijî rastgiriya tund meşiya li Berlînê roja yekşemê bi 10,000 kes daketin qadan û li dijî nêzîkbûna lîderê CDU Friedrich Merz û Partiya Alternatîv ji bo Almanya AfD rastgiriya tund çalakî kirin. Meşa girsiyê ji ber Bundestag dest pê kir û heta bi Parlemena Almanyayê dewam kir. Li gorî polîsan 6,000 li gorî amade Karanjî 250,000 kes tevlîmeş û mîtîngê bûne. Ajansên Almanya ragihan ku di roja şemiyê de jî li bajarên Hamburg, Leipzig, Köln û Stuttgartê zêdeyî 220,000 kes meş û mîtîng kirine û rastgiriya tund şermezar kirine. Serokvezîrê Sosyal Demokrat Olaf Scholz hişyarî da ku nêzîkbûna li hev ya AfD û CDU vê di rêveberiya Almanyayê de bibe hevkariyeke metirsîdar. Ji bo werîşe Muradî û paxşan Azîzî jî netewên yekbûyî re name hate şandin. Rêxistina Mafê Mirovaniya Îranê derbarê pinpêkirina Mafê Mirovaniya Îranê ji bo netewên yekbûyî peyamek weşand. Rêxistinê ragihand ku di nava vê heftê de herîkêm 12 çalekvanên Kurd hatine binçavkirin. Sedemê binçavkirinê jî nerazîbûna li hemberî ceziyên ku ji werîşe Muradî û paxşan Azîzî re birîne. Rêxistinê da zanîn ku Wezareta İstixbaratê bi weşandina fîlmeke li ser werîşe Muradî û paxşan Azîzî duxwaze cezayê wan rawa bibe bide nîşandan û wiha got. Nêzî 69 çalekvanên sivîl û jînge parêz li parêzgeha
خوزستان جاری هزل ایران و هاتنه بنچاف کرن ایران دخوازه بوان بنچاف کرنان ریل و خو پیشانداران بگیره تندنا و ده روژانده لی پرسیم به 12 چالکوانان آذربایجان راحتیه کرن پارێزەر ئەمیر ڕئیسیان ڕاگەهاند و دادگەها بلند جێزەی داڕێکردنەیەک و لە پاخشان ئازیزی هاتبوو برین ئەرێگریە بەلگەیەک و ji bo parastina paxşan azizî pêşkêşkirine jî calê dadgehê ve hatine redkirin nerazîbûn û xebatên ji bo rawestandina cezayê darvêkirinê dewam dike her wa cezayê darvêkirine ya werîşeya muradî bi fermî ji parêzerên wî re hatiye ragihandin. Pêşwaziya Elcolanî li Arabistana Sûdî hevdîtina Netanyahu Trump rojeva rojnameyên Erebî bû. Rojnameyên Erebî derbarî serdana Colanî ya Arabistana Sûdî û encamên hevdîtina Netanyahu Trump kirine rojeva xwe. Rojname Eşşarq el-Ewset destşan kir ku bijartina Arabistana Sûdî ya Colanî peyama her du aliyan ya ji bo Îranê û balkişan ser van xalan. Naliyekê din peyameke ji bo hin aliyên herêmî û navneteweyê jî her wiha ev serdan nîşan dide ku Arabistana Sûdî dest bi roja Sûriyê de xwedî rol be û nahêlin ku aliyên din ji bo berjewendiyên xwe ji derfetên Sûd werbigire. Rojnameya El Arab a Londonê jî di nivîsa xwe de basa hin armancên din dike û dibêje armancek ji vê hevdîtine ev e ku rewşa Sûriyê bandoreke neyînî li ser ewlekariya Arabistanê nekiriye. Ji aliyê din ve desthilata nû ya Şamê dixwaze xwe bi riya Arabistana Sûdî rewa bike. Rojnameya El Arab a Londonê jî hevdîtina Trump û Netanyahu kiriye rojeva xwe wiha dibêje. Çavê Filîstîniyan, Qeter û Misrê li ser serdana Serokvezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu û Donald Trump ya ku wê pêkwerê ye. Bi taybetî di derbarê qonaxa duyemîn a girbesta li Xezayê de herkes di nava tirseke mezin de ye. Belê godan jemen Hüseyinî bû pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş. برنامه یا تایبه